FM ser pêla 103.5 hûn guhdarî me ne her wiha li me temaşe dikin. Derya rûpela me re bûyer erebî silav û rêj bo we ji bernameya Gulava Sibehê wekî me da diyar kirin. Mêvanê me Xorşîd Oso Rêveberiya Ava Qamişlo niha di riya xeta telefonê re li gel min e. Destpêkê hûn bi xêr hatin silav li we bin. Belê birêz Xorşîd tu dengê min dibihîze? Roj baş. Roj baş hela ser çav. Destpêkê de rewşa avê hûn bi me û temaşevan û guhdarên me re raçav bikin li bajarê Qamişlo. Roj baş we gişa re ji temaşevanê we jî re. Ji xwe mesela mişkila me avê sebebê esasî em karin diyar bikin sebebê esasî sedemê wê elektrîk bû kareba bû. Karebe vîro sêro karebe ji kehreba amî a seddê a tebqa mişkile hebûn. Do ew mişkile hat çareserkirin û do av me dexand ji saet teqrîben di do kêmir bek di do teqrîben ew av me dexand. Yanî ana ti mişkile ez ê qey ti mişkile tune ne haliyen ana. Yanî hîn em. Sebebê esasî em karin bên kehrebe bû. Kehrebe ew mişkile kehrebe bûn ew mişkile înşallah hel bibe çareser. Yanî wê wê îro jî piçekî mişkile nakokî hebin mişkile hebin bes heta ew me ew av bi borî me tije bin derbasî harata bin ti mişkile înşallah wê îro înşallah ti mişkile derbas dernekevin înşallah. Niha ji bilî em bêjin vê krîza ku niha em tê de ne ji berî krîzê jî belî qedexeya hatûçûnê jî Ev krîza avê hebû, li hin taxan av dihat qutkirin. Sedem çi ne? Hîn em derbasî em bêjin demsala havînê nebûne. Erê rast e, mişkile mişkilê avê ji xwe xelas nabin ji ber têkiliyê jiyanê yê. Sebebê esasî êgim ava Qamişlo ji xwe ew nas dikin xutûtê wê heleqî ne bi hev girêdayî ne. Yanî sê me heta tê me hene, Ewêcayê, Hilêliyê, Ceqceqe. Her jî hevdû dikemilînin heta ev borî tije dibin û derbas dibin. Yanî mişkilak xelelek li ku derdikeve ji xwe ew mişkile tê xuyanê kirin. Heleqî ji ber ev mecmuatê me ev mişkila yanî berî vê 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 hezirê jî û berî van mişkila jî ev sedeme giş kom kiribûn me digot mişkila name kişî hel bikin çareser bikin em û ana di di em cihaziyê xwe dikin ji bo van meşkila ji bo van havîn. Înşallah dernakeve jî. Niha di dema ku em bi hev re diaxivin ji xwe guhdar li ser weşana me jî giliyan dikin. Ji xwe me behsa gazinên xelkê jî bikin. Ew dibêje ji xwe ez bawer im li taxa Wistayê çar roj in ku av li gel wan tune ye. Hûn dibêjin çi? Yanî em bêjin ev krîz bêjin ne nû ye. Hûn ji bo vê babetê çi karî dikin? Ji bo wista Ji xwe projeyek heye, projeyê me berî elesas berî vê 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 hezirê gereka projeya xwe me dest kir dest pê kir bal wista meşruekî ê daîra Qamişlo heye wê dest pê bike hema ge ev mişkile xelas bi em em ê vê projeyê têxin warê pratîkê de û ev mişkileyê hel bibe. Erê rast e hinek mişkile henî kevn in ê heyî ne bi sê sal in çar sal in û me destê xwe danî ser birînê û înşala em bi hêvîn em vê havînê em jiyan nekin em em çareser bikin. Sebebê esasî jî me got kehrebe înşala karebe hebe û jenetorê xwe jî van dixin warê pratîkê de em wan jî çareser dikin em em siyanê jê çê dikin înşala havîn em nakevin wî warî de. Birêz Xorşîd, niha gazinên xelkê hene ku av ne paqij e. Mînak em bijin xelkê taxa Hilêliyê sedemên vê yekê çi ne? Av çilo yê? Ne paqij em bêjin, nayê teqîmkirin. Heval, mamostaya delalî, mesela teqîmê mexbera me heye, çi mişkila ge wexta ge derdikeve, dê milet gazinê milet bin çi bin, ew eyîne em dibin mexberê, mexbera me heye, mexber lê dinere, Ev av salih e li şirb ya ne salih e? Ez nizanim veya ti mişkile fetrakê mişkila ku me derket di cî de me bir mexberê. Du ro bûn, sê ro bûn, çar ro bûn mexbera me ket istinfarê de û me ev mişkile hel kir yanî. Ez nizanim. Û ji xwe giliyê gazinê milet jî hebin wê çexanê, mudîrî heye, daîra avê heye, mexbera me heye. Bira gilî û gazinê xwe bikin em ê mişkilê çar em hel dikin yanî. Eşter mişkila ku derket sê roja çar roja mexbera me di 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 hewldanê de bû û û ew mişkile hel bû. Emeliya em bêjin paqijkirin yan ku teqîmê, prosesa teqîmê çawa birêve diçe? Di çarçoveya karê xwe de hûn zehmetiyan dibînin? Mişkila esasî mesela klor e. Klor ji xwe ya di riya munezemata ji me tê, di riya dewletê ji me dihat. Ana jî klor ana fetrakê me me ev jiyan kir bes yanî kemiyak baş me ji klorê hatiye û mesela teqîmê jî em bi vî karî radibin. Wek me got cara tiştî hene mesela tiqe nîne mesela a bi mesela edewata yê tişmiştê wilo yê em van mişkila jî em hel dikin em jiyan dikin ne jiyan em hewldanê xwe dikin em didin munezemata munezemat vî karî me rabin. Tiştî wilo hene cana bes em hel dikin yani hej me tê gor imkaniyatê xwe û derfetê mewcûd li cem em çareser dikin. Di vê heyama ku li hemberî vîrusa korona em bêjin tedbîrên tund hatine wergirtin. Tedbîrên we wekî ava Qamişloyê ji bo avê hûn tim avê paqij dikin yan çawa yî? Ji xwe hewldanê me ji bo korona me xistî wek dibê bernamejê xwe de. Mesela min zan av hesas e, mesela ke girêdayî jiyanê yî. Him weşatê me jî û him tiştê me yê teqîmê jî di istinfarê de ne, di 24 saeta de hevalên me li ser muhetatê xwe ne, li ser karê xwe ne. Bera însanên me, welatiyên me bera rehet bin ji alî vî mewdûî de, em şiyar in, em hazir in ji vî mewdûî de û em tedbîrên xwe jî me stendine. 24 saeta him mexber jî û him jî muhetatê me de di di amadebaşiyê de ne û em cahiz in ji vî karî. Yanî me heme îhtiyatê xwe stendî ji bo mesela korona û ji bo vî karî. Niha li bajarê Hesekê birêz Xorşîd rewşa avê ji xwe li wê derê ez bawer im ketibû krîzekê. Ew jî projeyek dane destpêkirin, projeya El Hime em bêjin ya ku bûye berdêl ji bo stasyona Elok. Hûn çi agahiyan li ser vê projeyê didin me? Gihayê ku gelo ev proje wê bibe alîkar bi bajarê Qamişlo re yan çawa? Yanî ji bo alîkariya me bi Hesekê re? Belê. Em bêjin di alî avê de. Yanî em ji xwe tensîqa me heye em wek Mudîriya Kantona Qamişlo û Mudîriya Kantona Hesekê wekî bi tensîq bi hev re heye em hetim jî telefona ji hevdu lê dixin mesela alîkarî wexta tiştek lazim be mesela sahrîca berî fetrakê sahrîca me he berî fetrakê jî Til Temir bû yanî çi lazim be jî em hazir in wek sahrîc wek menhelek me ya Til Birakana ew jî di amadebaşiyê de ji bo mesela muxeyemata û ji bo mesela holê jî û çi tiştê ku muteleqe bi dîrasata re jî û muteleqe bi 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 destek yanî malîkariya mudîriya kantona Hesekê bikin jî em dihawin em wî tişt dikin yanî em bi hev re dinesiqînin. Niha li ji xwe li ser weşanê jî min ê eynî pirs jî kiriba guhdar dibêjin sahrîcên avê gelo tên belavkirin di vê dema krîzê de nirxê wê çawa ye hûn çawa belav dikin? Sehrîcê me jî ana hinek sehrî ji xwe ne hazir bûn, ne cahiz bûn. Me ew sehrîcê xwe ji berî fetrakê me xistin haziriyê de, cahiziyê de. Sehrîcê me jî hazir in. Ê înşela em nakin wê rewşa ge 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 em têkevnê. Em hazir in jî, sehrîcê xwe giş me hazir kirine. Menhelê xwe jî me me hazir kirine ji vî karî re. Yanî tiştekî wexta gula Xwedê neke qewimî jî û bûyera gula qewimî jî em hazir in jî re. Sehrîcê me di amadebaşiyê de ne. Yanî kîjan însanê bê vê dekê jî şekwak wî hebe, tiştek wî hebe, gazinek wî hebe, gilîk wî hebe, avek kêm be em cahiz in. Sahrîcê me daîra Qamişlo hazir in ji bo mewdûyê re. Niha ew ev pirsgirêka ku berî du rojan bêje derketiye. We çareser kirî ya hûn li ser kar dikin wê av çawa be? Te got gerek îro av baş be û niha li ser wê dixebitin yan çawa? Ji xwe do ew muşkile hebû me got kehreba bû. Îro wê piçkekî jî yanî meselen heta saetek di bêvî ji ber kî muşkile hebe ji ber piçkekî me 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 bernamejê wê guhertiye ji barî wê tiştên ji meşalkê derkevin me hetatê me her du her sê me hetatê me jî dana di amadebaşiyê de ne hazir in caz in ji vî karî re û înşallah ew sê çar saetê de ti muşkile namînin înşallah yanî ew muşkila do me me got kehreba bû çareser bûyî û ez bawer nakim ti muşkile derkevin înşallah. Ji ber wê Qamişlo înşallah gişî biqetîne bavê. Yanî saetin em bêjin birêz Xorşîd saetin destnîşankirî hene wê av bê berdan bo Qamişloyan? Çilo mamoste? Saetin destnîşankirî ku hûn ê avê bigihînin xelkêyan. Bernamejek heye em gor bernamej dimeşin. Em wî bernamejî çênabe derbas jî kin. Ew demjimêr çend heya çend em bêjin? Yanî meselen do meselen ji saet du heta Bernamejeke mesela ya şerqî ya ji xerbî re yî. Ez ji xwe bernamej nayê. Dome guhertin tê çêkir ji ber mantiqayên der xerbî bû. Ez me da xerbî pişt şerqî. Ana ji saet 12 wê Yanî bernamejek heye, em gor bernamej dimeşin û çi nebe wî bernamejî jî bilîzin. Do haleke istisnayî bû. Gelkî mantiqa xerbî û bêhayî wê. Bernamej bilîzin. Bernamej. Muqedes e hûn nikarin tecawuz bikin. Jixwe gor saeta ye, gor bernamej e, hevalê me jî Belê deng tê birîn nizam dengên baş te dibihîze birêz Xorşîd. Ha deng tê. Amadekariyên we em bipirsin bo demsala havînê tu projeyên we yên pêşerojê ji bo peydakirina ava vexwarinê li Qamişloyê. Jixwe amadekariyên me û hin projeyên me ji bo Qamişlo jî û ji bo Dewairê girêdayî me jî Kantona Qamişlo. Haziriyê me hene, projeyê me hene. Ji bo me heta Hilêliyê gelek proje hene. Mesela Rabta Salatayê, mesela Molîdatayê, mesela hinek hara wek me ji te re got mesela Wistayê, hinek hara din hene. Mişkile ne ev îsal sê çar sal jiyan dikin. Ewana jî haziriyê me jî hene projeyê me ama yanî hazirî jî heye ji bo van van mişkilana. Projeyê hene û hazir in. Înşallah hema bes Ev ezma derbas be, havînê înşala em ê dest bi van proja bikin. Proje ne pir in mezin in, ji bo him ji bo Qamişlo jî û ji bo dewarê girêdayî Qamişlo. Di dawiyê de spas bo te. Ez dixwazim gotinek dawî ji te bibîzim, ger gilî û gazin jî ji aliyê hevwelatiyan hebe ji bo avê dikarin têkiliyê bor bikin. Numereyên we, reqemên we yî destnîşan kiriye hene ku karibin bor biaxivin. Ji xwe em jî spasiya we dikin. Em spasiya Biyar FM dikin. Û ji xwe em car dî jî dibêjin bera miletê me rehet bija li vî modeyê de. Ew ji xwe mişkilak hebû taliq bi karebê bû çareser bû bera rehet bin. Yanî wê ev mişkile wê hel bibe înşallah. Wê av bigihê heme taxê Qamişlo heme mala û em bi hêvînê jî çi mişkile hebe wek Mudîrî Mudîriya Kantona Qamişlo deriyê vekirî ji heme însanan re heme welatiya re û hin daîra Qamişlo jî Em hazir in çi gilî û gazin jî hebin em ê çareser bikin. Ji bo nimarê me jî va em in hazir dikin, qewama hazir dikin em ê wê jî em ê îlan bikin ji bo înşallah ev tişt naqewime ji bo mesela Fehrîca û ji bo avê. Em spasiya we dikin. Spas bo te ku tu tevlî me bû Xorşîd Oso Rêveberiya Ava Qamişloyê spas bo vê derfetê bimîne xweşiyê de. Spas ji bo we jî. Guhdar û şopînerên Radyoya Bûyer FM bi me re bin piştî vê navbera kurt em xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.